دلبستا خاورانه که جادلال Evde radyoya denge gele. شنوندگان اوچیان رادیو دنگه گلدن باشگو دارین هیجا ایرو 17 نیسان 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امن اوچین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی رهبر پویه Hevditına şandı İmralı'ya bu vazir adalet rahatı taluk kirin. Hevditına şandı İmralı'ya dem partiye ku ve bu vazir adalet ya Türkiye Masnun Çepek bahata jiber revşa tendürüsiye sıra süre önder hatı taluk kirin. Hevsürke gişi dem partiye Tuncer Bakırhan liser pırsa rojnavavana gud Hevditına şandı İmralı dem partiye ya da 18 Nisan'da bu vazir adalete Yılmaz Tunç rejisede manekhoşiya sıra süre önder hatı taluk kirin. Serdanên ji bo sıraya önder devam dike. Duh piştînî rojê Serokê Meclisa Tirkiye Numan Kurtulmuş, Serokê Giştiyê CHP Özgür Özel, Cigirê Serokê Giştiyê AKP Ömer Çelik, Endamê Lijne Serokên Partiya ÇEP Alper Taş, Valiye İstanbulê Davut Gül, Serokê AKP'ye Bajêr û şandeya pêre çûne nexweşxaneyê di heman demê de hunermend Menderes Samancılar jî di nav de gelek hunermend hevseroka giştiya İhade Eren Keskin û gelek nûnerên rêxistina mav parlamenter siyasetmedar rojnamavan û nivîskar çûne serdana önder. Hatıragandu ku Binali Yıldırım, Valiye Aksaray'e Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Nesrin Naz, Cemil Çiçek, Mustafa Elitaş, Cigire Serokê Koma MHP, Erkan Akçay û Serokê Giştiyê EHP Hakan Öztürk bi telefon geriyane û şifa xwestine. De heman demede Serok Komar Erdoğan jî li keça önder û Pervin Buldan geriye û şifa xwestiye. Li ser pirsa rojnavanan Numan Kurtulmuş diyar kir ku daxwazên wan ya herî mezin ew e ku önder baş bibe û wiha axivî. Sırı sıraya önder siyasetmedarekî baş e û navbera wî bi herkesî re xweş e. Em hêvî dikin ku dizûtîrin demê de baş bibe. Duayên me bi wî rêne. Kemal Kılıçdaroğlu dema Nivandına sırı süreye önder 5 rojan hate direşkirin serdanine xoşxaraya ko sürü süreye önderliği tedavi kirin devam dike. Duji Serokê Giştiyê CHP'ya bere Kemal Kılıçdaroğlu Hevserokê Partiye Tuncer Bakırhan aktivista TJA Sabahat Tuncel û gelek kesentin çûne nexweşxaneyê. Li ser pirsa rojnavanan Kemal Kılıçdaroğlu got li gorî agahiyên bijîşkan daneme dema nivandina sırı süreye önder 5 rojan dirêjkirine. Em bihêvîne ku önder baş bibe. Kılıçdaroğlu li ser pirsa rojnavanan tekildarî pêvajiyê jî ev tişt anî ziman. Dem partî baş dixabite û roleke girîng dilîze. Pêdiviya Tirkiye bi çareseriyê heye. Sabahat Tuncel jî wiha axivî. Divê di pêvajiyê de hemû kes rola xwe bigire. Divê qanûna înfazê biguhere û girtiyên siyasî û girtiyên nexweş were berdan. Em hatine berdan lê hevalên me hê jî di girtikî hêdene. Ji bo wê jî xwedî derketina vê pêvajiyê pir girîng e. Di çalakê Cinevê daxwaza azadiya fîzîkî ya rêber Apo hat kirin li bajarê Swîsreyê Cinevê ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera polî pêşanê tevên yekbûyê her roja çarşemê çalakê rûniştê tê pêkanîn. Du jî çalakê hefteya 220 hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komîteya Amadekar Veysel Kuş Kanadı daxuyanî xwend û got piştîbanga rêbera poya tevgera azadiya Kurd û hemû saziyên Kurdan gav avêtin. Lê dewleta Tirk bênaber êrişên xwe didomîne. Artêşa Tirk rojane 500,000 caran herêmên parastan medyayê bombardman dike. Bi çekên kimyewiyên qedexe êrîşan dike. Kuştinan û gotin ku di şert û mercên rêbera potê ti guhertin çênebûye. Tecît û pergala îşkence alî İmraliyê jî dewam dike.
Ji bo li Tirkiye û rûşlata navîn IHDP were divê azadiya fîzîkî ya rêbera were mîsoger kirin. Sû heftemîn salvegera jenosîda Enfalê em hemû şehîdên Enfalê bibîrtînin. Ev kereseta encama polîtikayên înkar û îmhayê ye û îro jî li dijî gelê Kurd tê meşandin. Piştî daxuyaniyê çalakiya rûniştinê berdewam kirin. Yekîtiya Avrupayê ji bo dersînordarkirina koçberan heft welatên bi ewle diyar kir. Komîseriya Koçberên Yênê Yekîtiya Avrupayê Magnus Brunner têkila rewşa welatên ku koçberê xwe li wan digirin û got gelek welatên endam rûbirûyê hejmareke zêde ya serlêdanên penaberiyê ne. Ji bo ev welat zêde maxdûr nebin divê digirtina biryarên penaberiyê de lez weregirin. Magnus Brunner balkişan servan xalan. Ji bo ku plan bikeve dewrê divê plan ji aliyê Parlamentoya Avrupayê û welatên endamê ve were erêkirin. Komisyona Avrupayê Kosova, Kolombiya, Fas, Tunus, Mısır, Bangladeş û Hindistan wekî welatên bi ewle destnîşan kiriye. Saziya Euromed Rings jî ragihand ku hin welatên ku di lîsteya Yekîtiya Avrupayê de cih digirin pirsgirêkên binpêkirina mafan yên belgekirî hene û got ev welatên wekî ewle hatine destnîşankirin metirsîniye û xapandine. Endamê Komîteya Hevserokatiya ya PYD Foza Yusuf destnîşan kir ku destûra bingêna HTŞ û hikûmeta demkî demokratîk nîne û ragihand ku eger bi vî rengî dewam bike wê rêveberî û aqubeta wê mîna ya basê bibe. Yani niha HTŞ bêguman dibin zextekî mezin de dalê hêzên navnetewî de dîsa gelek kiryarên ye neyînî derketin li hemberî pêkhataya ya Elewî. Yani mirov karibêj heta niha hem dalê destûra goçê kir hem hikûmeta got ava kir ne xweda nêzîketiyekî demokratîk in. Ji bo jî em vehat bêjin yani bi vî rengî eger berdewam bike wê bive dûbarebûyîna xartiya behsê û tu guhertinek cuda nînin. û me veya jî gelek cara veya anî ser ziman di platformên cûr ve cûr de ji bo jî em vehat bêjin pêwîst yan ev siyaseta xwe ya heta niha meşîn ber çavar bê derbas bike bi taybet ji bo destûra ya demkîya got derxistin hikûmeta got hat avakirin bi rastî tu yani îrada gelê Sûrî neda nîşandan û heta binpêkir ew îrade eger vê siyasetê berdewam bike em bawerin çawa ku behs têk çû ew ê jî wisa yani têk biçin eger dixwazin ku di Sûrî de berdewam bikin pêwîst e ji sedî sed van siyasetê got meşînin biguherînin û di van biryarê got heta niha girtin pêwîst e di ber çavar bên derbaskirin û em jî niha di amadekariyê konferansekê dikin ji bo destûra ya Sûrî ya pêşerojê wekî gelên herêmê wekî gelên Sûrî em jî bi alternatîf em derkevin û em di Sûrî de siyaset bikin. Yani niha ew ê me nihavildanê me wîsayê lê merov kare wîsa bêje heta niha gavê got hatine avêtin dalê zihniyet de û dalê pêkhatinê de pir ferqewan û behs nînin. Konferansa Netewîya Kurd li Rojava hatê talûkirin. Ajansa Nûçeyan Anhayê Komîteya Amadekara Konferansa Netewîya Rojava weke çavkanî nîşanda û ragihand ku li derxistina konferansê hatiye talûkirin. Anhayê destnîşan kir ku heman çavkaniyan diyar kiriye ku sedema talûkirina konferansê ji ber hin mijarên teknîkî û wiha got. Konferans wê dîdemeke nêzdê tevî beşdariya girsî û aktif were pêkanîn. Hat diyarkirin ku hêz partî û rêxistinên siyasî yên Kurdî yeni Bakur û Şatê Sûriyê ve komîteyeke ji bo gotûbêjkirina mafên gelê Kurd bi desthilatê Şamê re biaxive bibêjin. Li heft gundên Dêrazorê komîn hate avakirin rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Dêrazorê li heft gundên li Rojhilatê Firatê
komîn û meclîsên xwe cihî ava kirin. Hevserokê Meclîsa Herêma Rojava ya Kantona Dêrazorê Faiz Elkihê têkildarî mijarê axivî. Elkihê wiha dibêje ev pêngan di çarçoya birêxistinekirina civaka li herêmên ku berê dibin desthilata rejima basê de bûn pêktê. Me destpêkê serdana şêniyan û rûspiyên herêmê kir û xebatên rêveberiya xwe serê ji wan re şîrove kiriye. Her wo ev xebat ji aliyê şêniyên herêmê ve bi dilxweşî hatiye pêşwazî kirin. Komîn bi hilbijartinan hatiye avakirin da ku nûnertiya hemû beşên civakê were kirin. Ev heft gund li alî Rojhilatê Çemê Firatê li bêjehiya Dêrazorê ne. Ew berê